min hez dikî yan tu ji min razî yî? Bavê mirov bêje lawê min tu ji min razî yî tê bavo çawa ji te nerazî me? Mexlûq e, xaliq. Xweda Ezze we Cel dibêje ehlê cennetê hel radîtum ennî? Ma hûn ji min razî ne? Di wê xweşiyê, di wê lezzetê, di wê bereketê û kesek kesekî hasil nekiriye ê wek wan qalu we ma lena la nerda û ya Rabbî em gorî rehma te bin em çawa ji te nerazî ne we qed a'teytena ma lem tu'ti eheden geyrena tiştê ku te bi me dayî te nedaye kesî. Fe Xuda Ezze we Cel wek hedîsa Muslim lefza Pêxember aleyhi salatu we selam ku Xwedê Teala dibêje Uhillu aleykum ridwanî we la asxatu aleykum. Gotî ez ji we razî bim hiç ez ji we aciz nabim. Karê mala yekî şevekî di du wa ji te aciz bê. Ema Xuda Ezze we Cel aciz nabe. Her kêfa wî tê ku ehlê cinnetê di cinnetê de ne. Xuda Ezze we Cel Rebbê alemê dibêje ebdekî zeîf ma tu ji me razî. Ma ji vê nimeta ha xweştir tune ye. Ji vê kerameta han û vê dereceta han û vê menzileta han xweştir tune ye. Gelî bira ji mana îdê, hîkmeta îdê mana îd yanî însan ewde bike, Xwedê Teala vegerê. Mana îdê însan Xwedê Teala vegerê. Lê îd çi ye gelê misilmana îro? Em nabêjin bila roja xemgîniyê bê, na roja xêr û xweşiyê ye. Lê gelî bira mixabin. Îda îro, îda van salê em tê de, di vî emrê ha de ne weke îda zemanê berê ye. Çima ne weke zemanê berê ye? Îda berê gelê misilmana dil jê ve vekirî bû. Xêrxwazî hebû. Wek zaroka li ser xwarê dirûniştin kesî dilê kesî nedihişt. Însanek dibir heft roja tifizyonê xwe pê nesiqitin hurmeta vî miriyê han. Ema îro gelî misilmana tedabur çêbûye, tenahur çêbûye, cudayî çêbûye, buxd çêbûye yanî meaniya îdê nemaye. Heyrana wê rojê Got me çekê xwe hazir dikirin me dixiste bin be'lîfa heta mêja îdê. Heta mêja îdê gelê misilmana. Me nizanîbû kengî em ê herine camiyê de seyda xutbê bixwînim hem destî maçî kin.